سەر ڕەوشە زمانی کوردی لە ئەڵمانیا و دبستانی وێ و خوندەبانی وێ و کەد و کارێک و ژوارە تێ پێشکەشکردن مهڤانی ما مامۆستا محەممەد کەلەش مامۆستای زمانی کوردیە ژە ئەڵمانیا مەرەیە مامۆستا محەممەد دەم باش دەم باش گەلێکی سپاس بووە مامۆستا محەممەد ئەس دەزانم هەن ئاگاهیل جەمە هەنە تە خودیە کارێکی باشی دواره فێرکردنا زمانی کوردی دە دەستێ تا خۆش بێ جەژناوەژی پیرۆستکەم کوبەری چار ڕۆژە جەژنا زمانی کوردی بوو ڕۆژە زمانی کوردی بوو لە و تشخوا خەلکێ عامودەی مەسەلە ژێرە ناوێ شتەغالی ژێر ناوێ تو گەلک بخێر هاتی یعنی چالاکیەک و هەم پێدرابن دوارێ فێرکردنا زمانی کوردیدا لە بۆ خەمتی کاربێ هەنێکی ژمارە لەسەر بە ئاخبێ گەلێکی سپاس بۆ vê ve xwendinê roja zimanê Kurdî li her kesî pîroz be li we û ketkarên kanala Welat TV pîroz be her nabera çend salan de yanî li gorî xulên me ku bi dawî dibin cana jê her 6 meha cana jê her 2 salan carekê li gorî derfetên me yê aborî û rewşa me em her di nabera çend demekê de yan her nabera demekê de em weke ahengekê ji bo derçûna xwendekarên ku xulê xwe bi dawî kirine em li dar dixin bêguman ew li darxistina ew ê ahengê em hewl didin ku nêzîkî roja zimanê Kurdî be yan jî di roja zimanê Kurdî de be îsal jî me xwest di roja zimanê Kurdî de be lê pazdê gulanê roja pênşemê bû li Almanyayê û ji bo jî me biryar da ku em حیجدهê mehê roja yekşemê li dar bixin ji ber ku bêhvedan e li Almanyayê û ew ahenga hanê û ev korsên ku birê ve diçin jî hemî bi serpereştiya Yekîtiya Mamosteyên Kurd li Almanyayê û Komeleya Ronak li bajarê Boxumê birê ve diçin ez wek mamosteyê wan xwela me korsê me tev online in û nêzîkî sêsit xwendekarê me online hene ji hemî deran beşdar dibin yanî çi kesên ku li Kurdistanê dijîn yan jî kesên ku ji dervî Kurdistanê bin û ji ber ku gelek kes dûr bûn hemî kes nikarîbû beşdar bibin yan jî werin ahengê nêzî 120 xwendekaran li wê derê amade bûn ew kesên ku nêzîkî bajar û bajarokên Boxumê bûn yan jî ew îyaletên ku nêzîkî Nordrhein-Westfalenê bûn hejmar bi giştî yanî tev xwendekar û malbata li wê derê nêzîkî sêsît kesî beşdar bûn me rojek xweş bi hev re derbas kir دەستەوە خەش بێ مامۆستا محەممەد بەس خەلک ڕەڤەندا مەیە کوردستانی لە ئەڵمانیا پێشوازیە لەڤا بانگەوازیەوە تکێ دەما هون ژوارە پێشکەش دکن وەرن ئەمێ زارۆکیوە فێری زمانێ دایکێکن زمانێ کوردی بکەن بەرسڤاوان ژوەرە هوژە ڕازینە باشە yani ez wek kes ji alî xwelê min de ez heta radeyekê gelekî razî me xwendekarê min gelekin û ev yê kehanê min kêfxweş dike hem jî handana min zêde dike û ez bawerim handana malbata û handana xwendekaran jî bi rewşên siyasiyê Kurdî ve jî gelekî girêda yani dema ku rewşa Kurdiya siyasî baş dibe bêguman ew yek bandorê li gelek aliyên xwe yê din jî dike yani aliyên zimanê Kurdî de be yan jî kultur û çanda Kurdî de be ew yek kehanê jî ji ber ku em dizanin îro roj li him li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê gelek guherînên mezin yên siyasî hene û ev yek kehanê bêguman bandorek xwe ya mezin li ser ravenda Kurd ji dervî welê dike wekî din jî ez wek kes bixwe ji beşdariya xwendekaran ku tên nava korsê min gelekî kêfxweşim ji ber ku hejmareke mezin ya xwendekaran heye tenê xwendekarê me yê online wek min ha got sêsît kes hene û ew jî hejmareke nehin dike دەستەوە خۆش بێ مامۆستا دبستان هەنە دبستانê فەرمی یەک و زمانی کوردی دەرسێ زمانی کوردی دن li Boxumê dibistانê du cûreyên fêrkirinê li Almanyayê hene yanî fêrkirina em bêjin korsên taybet hene yên ku komeleyên Kurdî pê radibin yan jî dezgeh û enstîtûtên Kurdî pê radibin ew korsana ji berê de hene wekî din li Almanyayê ji salê notî de bi fermî li hinek îyaletan ne li hemî îyaleta ez bawerim nêzîkî 5 yan 6 îyaletan li Almanyayê mafê fêrbûna zimanê dayîkê heye û Nordrhein-Westfalenê yan jî bajarê Boxumê ku beşek ji wê îyaleta hanê ye
لێ مافێ پەروەردە یان جی فێرکردنا زمانی کوردی هەیە ئەو جی شەرت و مەرجێن وان هەنێ کۆ حتا دبستانێک ئەم بێژن چەند خوێندەکار لێ هەبن و دێ و باv خۆدریا دەستەیە پەروەردەیە di navê zarokên xwe tomar bikin êdî ew desteya perwerdeyê mecbûr e ku ji wan re dabîn bike û li bajarê Boxumê Hêrnê û gelek bajarên nêzîkî wên ha mamoste Semîr li wê derê bi fermî kursên zimanê Kurdî li ewan bajaran hene. مامۆستا محەممەد مامۆستایەوە هەنە هون ئەسڵنگیە ناکێشن چه پرسگرێک پێشیاوە پەیدا دەبن چه زەحمەتی پێشیاوە هەنا پرسێک gelekî xweş e mamoste du pirsgirêkên sereke hene ez bawerim ya yekê tunebûna mirov nikare bêje tunebûn em ê bêjin kêmbûna materyalên fêrbûna zimanê Kurdî li Ewropa yanî minhacekî baş kokêrî خوێندەکارên ku li Ewropayê bê mirov dikare bêje heta radeyekê tune ye karên tekane hatine kirin lê karekî xurt û minhacekî tekûz temam ji polayekê heta em bêjin bekeloriyayê yan jî pola dihan duwazdehan tune ne alavên fêrkirinê yên berdest yan jî yên alîkar ew jî mirov dikare bêje gelekî kêm in astengiyeke serekeyî bêguman her kesek ji alî xwe de weke kes jî weke belkî komên biçûk jî hewl didin ku van pirtûkan peyda bikin ez jî yek ji wan kesan me ku min çend pirtûk ji bo fêrbûn û fêrkirina zimanê Kurdî amade kirine yan çi ferhenga zaroka bijî çi jî hinek pirtûkên fêrkirinê yê dibistanê jî bin lê dîs jî ev heya astengiyeke sereke ye ji bo wê astengiya di duwa bêguman yek heye meseleya li Ewropayê û taybet li Almanyayê mirov dikare bêje weke Kurdistaneke biçûk e û li vê derê ne tenê zaravayê Kurdiya Kurmancî hene hemî zaravayên din hene û carna ev yeka hanê jî dibi kêşeyek pirsgirêkek li pêşiya hem desteyên perwerdeyê li Almanyayê hem jî li pêşiya mamosteyan ku dema em bêjin zarokek ji Zaxoyê be û dixwaze fêrî Kurdî bibe û dema ku zarokek ji Qamişloyê yan jî ji Amedê be dixwaze fêrî Kurdî be kêşeyeke standarda zimanê Kurdî derdikeve holê kêşeya sêyem jî heye ew jî te anî ziman kêm peydabûna mamosteyan û carna jê mercên giran yê ku destgehên perwerdeyên Almanyayê datînin ji bo ku yek bibe mamosteyekî fermî ew jî carna jê li hinek îyaletan mercên wan gelekî giran in mînak niha li Nordrhein-Westfalenê mercê wan heta radeyekê gelekî nerm û baş in yanî pêkan in mirov dikare wan mercê wan pêk bîne lê mînak li Nîdersaxenê mercên wan gelekî giran in ji bo wê jî fêrbûna li Nordrhein-Westfalenê xurttir e ji fêrbûna perçeyên din ji ber ku mercên wan yê mamosteyan yan jî bicîkirina mamosteyan kêmtir in û wekî din jî mamosteyên ku Kurdî xwendine jî ew jî gelekî kêm in ji bo wê jî ew kêşeya hanê jî heye مامۆستا محەممەد کەلەش ji bajarê Boxumê Almanya mamostaya zimanê Kurdî mere bû destê we xweş bê karî we pîroz e rêya we kesk û şînahî be û bihêviya berdewamî gelekî spas ji bo we jî mala we ava ji bo vê vexwendinê demek xweş were dixwazim Stafurê